Di vê heyamê de heyama tirşînê ye ne wisa? Tirşîna ku derê xweş e hûn bêjin? Ha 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 we tava he? Ku derê ya ewkê jî xweş tamam ya Mûşê jî ya tama ya Rihayê jî baş e. Batman jî Kercewsî jî wela ew jî derdixin. Zaxo way way dibe ku ya Zaxo. Lê ciyê ku em diçinê, ciyê ku em dibêjinê, ciyê ku em niha ez ê îro bînim ser ekranên we, Midyad e. Navçeya Mêrdînê ye. Tiroziya berhev kirin. Yanî bejikan berhev kirin. Îca ya jî ecûra berhev kirin. Îca dibin tirşîn. Li nav erda heftiyê din ê li nav erda berhevkirina wan hebû. Hê divê zirav bin, çûçik bin divê were komkirinê. Tama wan gelekî xweş e. Erê tama tiroziyan xweş e lê ez bawer dikim hinek di navê de tişt dixine navê. Xalis îndî nizanim ew ê xanimên yên Midyadê vê sihra xwe ji me re bêjin an na. Yanî tama her tirşînê nabe weka yên Midyadê. Yanî tê bêjî ya wela tiroziyê me xweş e. Ez dibêjim hinek sihrê dinê jî hene. Ka bira hinek ji me re jî bêjin bira temaşevan jî zanibin bê ka ew jî li malê çawa xweş çêbibe. Xalis. Her sibeha bi xêr bê, bi rastî îro kelecaneke zêde bi me re heye ji bo na ku tehmên Midyadê niha ke têne amadekirin ji teref jinên Midyadî ve. Li pişt min jî weke ku hûn dibînin jinên Midyadî kom bûne û niha ke tiroziyên Midyadê tirşûwa amade dikin ji bo na zivistanî. Bi gotineke zehf navdar heye li navçeya Midyadê dibê sifrên bê tirşû weke Girare bê goştê, yanê goştê bê girare her du ke dibêjin bi rastî nihake kelecaneke zêde heye. Jinên Midyadê lev kom dibin û li navenda piralî ya civakî weke bê Çatomê li vê de digihine hev û tirşû amade dikin. Berpirsiyara Çatomê ji nihake mêvanê me ya wê agahiyê hê zêdetir ew ê dê me Gulten Erol xanim û bi xêr hatine weşana me. Vaya şûşek tirşû destê me de ye gelo salê çiqas hezar ton win tirşû amade dikin, çend şûşe win amade dikin weke bê Ev tirşoxta ku hûn amade dikin hûn çawa çê dikin? Hûn karin weke bi agahiya jî bidin temaşevanê me ji bona ku ew jî bixwazin ku li malê çê bikin. Belê, hûn jî bi xêr hatin, roja we bi xêr. Em her sal weke îro em dest bi tirşî dikin. Tirşiyê me bi pîrekê Sûrî û yê Tirkî tev de li Çatomê digihine hevdu û em tirşî zatan ji nav erd tênin. Û li zatan evnakê sacê li Midyadê û li gundê Wanakê çêdibin. Tirşiyê me bi nav û deng e. Em her sal em vî vî îşî li vê dirê çêdikin û me navî wînakê jî li hemû devera me daye naskirin. Em her sal em tirşiyê xwe hê bêhtir em zêde dikin. Çunku însan wextê ku nas bikin û tama wê meyzênin û wextê ku navê wê nakil hemû devera hate bihîstirin, em her sal em saya xwe em zêde dikin. Îsal jî vaya em em çêdikin nêzîkê 10,000 şîşe em ê dagirin. Sîparîşê me hene, pîrekê me li vir nêzîkê 40 pîrekî li me re şixul in. Ema ji bo nîvê nexweşiyê hemû ti kesî em nikarin her ro bistênin. Nofo nofo em distênin, em dixina grûba de. Mesela her rojik 10 pîrek tên. Deqana em sosyal mesafe û temîzlika xwe em çîk bikin, qorûmiş bikin. Mimkun mertebe zaten em em naxwazin ku ti kesî li vê dirê nexweş bikeve û ya de çîk bê. Em dîqatlî dibin. Înşallah wê xweş çê. Nihakê ti soruna me nîne înşallah. Tirşiyê me zaten bi nav û deng e. Ser sifreyê ku nebê jî yanî çê nabê. Ku qaburga jî hebê ser sifre ku tirşî nebê ew nakê boş e. Gulten xanim bi rastî nihakê ê hûrik hûn dineqênin. Wekî dî hûn tişt nedîtxine binê de hûn karin behsa va jî bikin çawa hûn hez dikin gerek çiqasî bimênê û li ku de gerek hûn muhafaza bikin heta zivistanî. Bere bê birayê min nihakê mesela em li gorana sîparîşê xwe mesela yê yê hûrik dixwazin mesela exleba em bîr lître, sê lître, pênc lître û 10 lître em dagirin. Nihakê jî li ber me jî hene. Yê em navê em gijmîj dixinê de gijmîj go çênebê çênabê sîr in, bîberê tûj in, xwê ava xwê ya û şekir û nehk in. Nehk zaten û şekir tev de wextê go çîk dibin tiroziyê me zer dibin, xweştir dibin, bi tirş dibin. Em sadece va malzeme dixinê de. Ama gelekî bi bi titîzlik le bi bi temizlikê em wanekî xweşik şon em sê çar îşlema de geçirmiş dikin. Pîrekê me di va qonê de gerçekten a gelekî dîqatlî dibin. Em dixwazin ku çilo em ji xwe re li malê çilo em çêdikin bi temîz em dixwazin ku muşteriyê me jî wilo bixwin. Em wilo dîqat dikin wekî dî. Hem ji xwe re çêdikin hem ji bine malê ne wilo? Erê tabî kî zaten ku em ji xwe re jî çênekin çêra me ji xwe re jî em ê ji xwe re jî çêkin û em ê dine firotin jî. Niha ke yê got sîparîş hene mesela em ji bo sîparîşa uğraşmış dibin. Em ê wanakê gihênin înşallah çunku ewnakê acîl dixwazin. Gelekî li hêviya me ne. Piştre înşallah wextê ku me xilas kir em ê ji bonî xwe jî ji bonî zistanî çêkin. Înşallah wextê ku misafirê me jî hatin em ê dênine ser sifrê em ê tev dixwin înşallah. Belê. Mala we we saeta we xweş bû ne ku hûn tameke halo digihênine mirovan. Em jî em te gelekî spas dikin weka vê rojê we hûn hatin û misafirê me bûn. Roja ku înşallah tirşê me jî çêbûn înşallah em ê hêlin ku hûn jî tam bikin. Belê, Malî Ava spas dikin. Birêz Huseyîn Eker, nihakê em li navenda pir aliya civakê got bi navê Çato me nas tê naskirin em li wir in. Jinên midyadê nihakê tirşû amade dikin em bêjware qewet be û saeta we xweş bûna ku tehmeke hal û digihên nema û dîsa em gotinê dine navendê. Xalis gelek spas, mala te ava be. Yanî tirşîn çawa têne çêkirinê, bi çi awayî ne, çawa hesasiyeteke wisa ser vîrusa koronayê wisa çêdikin, behsa vê yekê kirin. Kesê ku tirşînê bikire, divê îllekî serîkî li here li tirşînê li midyadê bixe.